Dem baş, ez Mehdî me, perwerdehiya HTML û CSS'ê berdewam e, ez ê îro behsa selektorên CSS'ê bikim. Em herin ser malpera W3 School, li ser vê malperê di beşa CSS'ê de mijara selektoran hilbijêrin û li vê derê behsa selektoran hatiye kirin. Li vê derê gotiye ku selektor çawa dikarin alîkariya me bikin ku em elementên HTML'ê peyda bikin yan jî hilbijêrin. Îca çend cure selektor hene ku em ê îro behsa selektorên xwerû yan jî sade bikin û paşê di civînên din de em ê behsa selektorên din jî bikin. Niha em herin ser edîtora xwe li wê derê kodên xwe binivîsin û em bibînin ka çawa em dikarin bi riya selektoran elementên xwe hilbijêrin û stylê lê zêde bikin. Di nava edîtora xwe de folderekê çêkin navê wî jî daynin 014, di nava 014 de faylekê çêkin selector html. Em pêşiyê hinek elementan di nava fayla xwe de binivîsin. Li vê derê min çend elementên paragrafê zêde kirine. Paşê jî çend elementên H6 li vê derê min zêde kirine. Ez dixwazim ku du cûre elementê min hebin ji ber ku ez bikarim bi riya selektoran wan hilbijêrim û style bikim yan jî bixemilînim. Piştî elementa head li vê derê elementa stylê binivîsin. Di nava elementa stylê de em dikarin selektorên xwe yan jî elementên xwe hilbijêrin. Wek nimûne ez dixwazim hemû elementên ku di nava bodyê de cih girtine bi carekê hemûyan bixemilînim yan jî hemûyan hilbijêrim û stylan lê zêde bikim. Li vê derê stêrk heye. Stêrk ji bo hilbijartina hemû elementên ku di nava bodyê de tên xweyakirin tê bikaranîn. Piştî stêrkê kevana xwe em dîsa vekin û di hundirê kevanê de em dikarin stylên xwe binivîsin. Wek mînak em dikarin rengê hemû elementên xwe biguherînin. Em bêjin bila sor be. Em fayla xwe bi riya live serverê vekin. Em vê jî biçûk bikin bila baştir were xweyakirin. Li vir em dibînin bi riya vê stêrkê me hemû elementên xwe hilbijartin. Stêrk yanî hemû elementên ku di nava bodyê de cih girtine. Selektoreke giştî ye. Niha wer ferz kin ku em naxwazin hemû elementên xwe style bikin yan jî hemû elementên xwe bixemilînin. Em viya dikarin jê bibin û em bêjin li vê derê çend elementê me hene, çend cûre element hene. Elementên P hene yanî paragraf û elementên H6 hene. Niha em dixwazin tenê paragrafên xwe, tenê elementên P biguherînin yan jî bixemilînin. P de jî em li vê derê binivîsin P, kevana xwe vekin û em bêjin color yan jî reng, em carek din bêjin red. Li vir binêrin me tenê rengê paragrafan guherand, yanî ev çend paragraf hatin guhertin. Me paragrafên xwe xemilandin lê ev elementa din, yanî ev elementa din, elementa H6 ev nehatine guhertin ji ber ku selektora ku me hilbijartiye selektora paragrafê ye. Heger em bixwazin van elementên xwe jî bi awayekî bixemilînin, pir hêsan û rahet em li vê derê dikarin bêjin H6 kevan û di hundirê kevanê de dîsa em bêjin color bila şîn bi. Me rengê wan jî guherand li vê derê. Yanî bi du stylên cuda, styla paragrafê sor e, yanî rengê wê sor e û styla ku li jêr me li H6 zêde kiriye em dibînin ku rengê wê şîn e. Carek din em lê binêrin, me pêşî selektorek hilbijart, ev selektor giştî bû. Yanî me hemû elementên ku di nava bodyê de bûn, me bi carekê hilbijartin, bi riya vê stêrkê me hilbijartin, hinek style me li wan zêde kirin. Lê ev forma giştî ye, em viya naxwazin ez viya carek din jê bibim û ev P û ew H6 ev çi ne? Navê selektorên wek P û H6 element selektor e, yanî elementek heye wek P ku paragraf e û elementek jî heye wek H6 ku ew sernavê şeşan e. Em dikarin van elementan bi riya element selektoran hilbijêrin. Dîsa carek din P û H6 li vê derê element selektor in. Me elementek select kiriye yan jî me elementek hilbijartiye ku em bixwazin wan style bikin yan jî bixemilînin. Eger bê bîra we di mijara attributan de min gotibû em dikarin di nava elementên xwe de yanî di nava tega vekirî de em dikarin hinek tiştan zêde bikin ku em ji wan re dibêjin attribute. Wek mînak em dikarin I D'yê lê zêde bikin. ID çi ye? ID navekî unique e yanî navek e ku em nikarin du caran bikar bînin. Wek mînak em navê wê daynin nav. Paşê em dikarin vî navî di nava C S S'ê de peyda bikin û bixemilînin. Wek mînak em dikarin li vê derê binivîsin nav û kevanê vekin û di nava kevanê de niha em bêjin wek mînak color red yanî sor be. Lê ev hîn nehatiye guhertin ji ber ku I D bi tenê naxebite. Yanî nav bi tenê naxebite em divê nîşana hashtagê jî li pêşiyê dayînin. Niha em dibînin ku teksta me hate guhertin. Yanî dema ku me I D'yek wek attribute terîf kir pêwîst e ku di nava C S S'ê de em ji hashtagê îstîfade bikin. Yanî hashtag li vê derê pêwîst e ku em bikarin vê selektorê bikar bînin. Yanî ev wek selektorekê ye lê ji ber ku I D ya unique e em divê bi riya hashtagê wê di nava C S S'a xwe de bi cih bikin. Hinek caran pêwîst e ku em hinek elementên xwe bi awayekî ciyawaz bixemilînin. Ji ber wê jî em dikarin I D'yekê bidinê û paşê I D'ya xwe peyda bikin di nava C S S'ê de û ciyawaz bixemilînin. Wek mînak em dikarin vê elementê jî em bêjin bi awayekî din yanî rengek din em dikarin hilbijêrin. Em bêjin I D'ya elementê nav du ye. Em niha dikarin carek din li vê derê em bêjin nav du kevan color jî em daynin kesk. Li vê derê binêrin rengê vê elementê jî bû kesk. Em vina carek din paqij bikin. Ez dixwazim behsa klasan bikim. Mijara xemilandin yan staylkirina elementan bi riya ID'yê fikrekî ne pir baş e. Dîsa wek stayla inline yanî di nava elementê de divê em yek û yek herin ID'yekê ji bo elementên xwe terîf bikin, paşê ID'ya xwe hilbijêrin û wek selector bi kar bînin û bixemilînin hinekê karê me zêdetir dike. Em dikarin bi awayekî din em bêjin gelek caran heye ku elementên me dişibin hev yanî stayla wan, rengê wan gelek tiştê wan dişibe hev em dixwazin gelek elementan bi hev re hilbijêrin. Vê çaxê çi pêwîst e? Em dikarin klasekê terîf bikin em bêjin em bêjin class wek attribute em dîsa bêjin em bêjin paragraf. Niha em werin nava stylê li vê derê ji bo ku em bikarin klasan hilbijêrin ji me re nuqteyek pêwîst e li vê derê û paşê em dikarin bêjin paragraf û niha di hundirê kevanê de em dikarin dîsa carek din stylên xwe terîf bikin. Em bêjin niha color dîsa û bila sor be. Niha em dibînin ku li vê derê me rengê elementa xwe guherand. Vê klasê kopî bikin û em bînin vê klasê li hinek elementên din jî bar bikin li vê derê û ev jî sor bû û her wisa ev jî sor bû. Em dikarin klasa paragrafê ji bo hemû elementên ku di nava badiyê de hene bi kar bînin. Wek mînak em dixwazin viya jî style bikin bi riya klasa xwe. Erê, klasa wê jî niha em dibînin ku bû paragraf û rengê wê jî bû sor ji ber ku me paragrafa xwe xemilandibû me rengê wê jî kiribû sor. Em dikarin her wisa li vê derê em bêjin teksta xwe align bikin, viya bînine merkezê. Tevî ku ev du elementên cuda ne, elementa paragrafê û elementa H6, lê ji ber ku klasa wan yek e, em dikarin wan bi hev re bixemilînin. Yanî klasa wan yan jî kategoriya wan wek hev e. Loma jî em dikarin wan bi hev re bixemilînin. Niha em li vê derê binêrin me du elementên ciyawaz wek P û H6 bi şêwazekê xemilandine. Gelo şêwazek heye ku ez bikarim elementên xwe yên paragrafê bi awayekî cuda bixemilînim? Yanî mebesta min ev e ku bila paragraf cuda werin xemilandin, yanî şêwaza wan, stayla wan bila cuda be, ciyawaz be û her wisa H6 bi şêwazek din werin xemilandin. Ji ber vê yekê em dikarin bêjin em tenê elementên paragrafê hilbijêrin û klasa paragrafê dîsa û di hundirê kevanê de rengê wê bila kesk be. Niha binêrin li vê derê çi qewimî, em dibînin ku elementên paragrafê ku ev çend element elementên paragrafê ne. Em dibînin ku şêwaza xemilandina wan yan jî rengê wan ciyawaz e. Yanî li vê derê me çi gotiye li vê derê? Me gotiye paragrafan hilbijêr ku klasa wan paragraf e. Yanî me gotiye vê P hilbijêr, nuqte û klas jî bila çi be? Bila paragraf be. Lê em dibînin ku li jêrê heger em binêrin, em dibînin ku klasa paragrafê li vê derê jî heye, lê ji ber ku elementa wan ciyawaz e, ev nehatine xemilandin. Yanî li vê derê rengê wan wek berê sor e. Dibe ku hûn bi xwe re bifikirin mijara me ya îro hinekî tevlihev e û hinekî zehmet e. Lê em ê vina gelek caran dubare bikin, gelek caran em bi hev re binivîsin û lê binêrin û jê bibin û paqij bikin, carek din binivîsin heta ku tam di serê me de rûne em dixwazin çi bikin û çi nekin. Zêde serê xwe neêşînin, hewl bidin van kodan li gel min binivîsin û dubare bikin. Em bi dubarekirinê dikarin gelek tiştan hîn bibin. Gelek spas ku we guhdarî kir, ji bîr nekin ji kerema xwe vê rûpelê parve bikin, bila ev vîdeo bigihîjin destê kesên ku hewcetiya wan bi van meseleyan heye. Xatirê we.